Ciwana dema te xweş be, bi rastî jî çîrokên pir pir balkêş ji bendavê derdikevin. Car cara em raporê te dibînin gelekî hem balkêş in hem jî xweş in. Niha coşeke mezin jî li pişte xuya dibe ji dîlana Kurdî. Agahiyên zêdetir di derbarê bendavê de ji me re rakîne. Belê silav Aras. Rastî jî çîroka Xalê Mehmûd yek ji sedan çîrokên ku beriya niha me behs lê kiriye. Roja ku nobeta li vê bendavê dest pê kirî heştê çileyê, ne tenê ciwan berê xwe didin bendavê, ne ji malbatekê tek tek lê belê malbat bi giştî, ferdên malbatê bi giştî berê xwe didin malbatê û li vê derê nobeta li bendavê digirin. Xalê Mehmûd jî her çendî ku temenê wî zêdetirî 80 salî ye jî lê xwe weke ciwanekî dibîne û tê li ser bendavê dibêje tenê ez palpişt bim. Ji bo zarokên xwe ku di çeper û mûziyên şer de şer dikin li ber xwe didin, ez ê palpişt bim ji bo wan. Hene yê ku zarokên xwe yê biçûk bi xwe re tînin û tên li ser vê bendavê dibêjin heta dawî em ê nobedarê bendava xwe bin. Çimkî ger bendav çû wê demê em hemî jî diçin êdî hemî bajarên me jî li ber ketinê ne. Ji bo wê jî yekem erka wa ye ku vê bendavê biparêzin. Bi wî rihî, bi rihê şerê gelê şoreşgerî ji roja yekem heta bi îro gel bi rihê şerê gelê şoreşgerî berî dide vê bendavê û xwe li derdora bendavê jî kiriye xelekek ji agir. Niha ji doh de balafirên keşfên dagirkeriya Tirkiyê ji ezîmanê bendavê nehatiye daxistin aras. Liv û tevgereke zêde ya balafirên keşfên dagirkeriya Tirkiyê heye û li aliyekî din li xetê cebheyên şer çeteyên dagirkeriya Tirkiyê dixwazin tevliheviyan çêbikin û gelek guleyan jî dibarînin. Heta niha tu bombebaran çê nebûye lê liv û tevgera keşfên dagirkeriya Tirkiyê bi awayekî gelekî zêde heye. Li kêlek wê jî em bêjin hevdîtin û lihevkirinên di navbera Qesedê û HTŞ'ê de dewam dikin. Hîn heta niha tiştekî li ser rûyê erdê nehatiye cîbicîkirin yanî li gorî lihevkirinên di navbera wan de. Lê hevdîtin hîn dewam dikin. Koalîsyona Navdewletî beriya çend roja hat li vê derê sê çar roja ma û careke din çû. Niha li vir hêzên Koalîsyona Navdewletî tune ne. Tenê hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê di çeperên şer de cihê xwe digire weke berê û li vir jî li ser bendava Tişrînê jî gelê berxwedêr e, gelê qehreman e ku îro roja 112 e ji nobeta li bendava Tişrînê. Hevkarê min Elî ka bila dîmena ji wer bidê xuyanîkirin. Ev govendeke Kûbankî ye ku gelê bajarê Kûbanê ji xwe ev roja wa ya çara ye ku li ser bendavê ne. Bi coş û heyecanekî mezin rastî jî nobeta xwe li vir dewam dikin. Zarokên bi temenê biçûk jî di nav wan de ne. Aras ji xwe wê rojê jî me behs kir te got ev zarok li pey te çi dikin. Hejmareke mezin taybet Van rojên dawî de dema ku qafîle tên karwan tên, gelek zarok di nava wan kerwanan de hene. Ji ber ku malbat bi giştî tê, êdî zarokên xwe jî bi xwe re tînin. Rastî jî hestekî cuda ye. Çîrokên pir dûdirêj li nava vê bendavê em bi çav dibînin û di nava wan de jiyan dikin. Îcar kazên li vir nerîneke gel bigirim. Ya bo kerem bike vê derê. Îro çar rojê we hûn li vir in. Weke gelê Kobanê ev heşt car hûn tên vê derê. Hûn xwedî çi helwest û peyamê ne? Em berî giyan spasiya rojevana dikin ku çavê wan her der dişopînin, gelê me tên li Bendava Tişrînê dişopînin. Xelkê Kobanê her car amade ne û her tim jî li vê derkê ne, hazir dibin tên li vê bendavê piştgiriye YPG, YPC, Quwetê Qesedê li vê derkê dikin ji ber ku ev bendavek Girîngî ye ji me re, ji miletê ji me şerq Sûriya hemî re. Em jî li vê derkê berxwedanî dikin ji bo ku azîdeya mentiqê li vê derkê hemî bibe. Em ji bê dengê xwe didine di riya qena we re jî didine Partî Kurdî, Yeketiya Partiya Kurdan ku hîro yekbûna Kurdan çêbûne bi hêvî dikin ku ew û cemahîrê xwe partî mê Kurdan û cemahîrê xwe ba Ew jî li ser vê bendavê bixewînin nola ve xelkê ku hatine ji Qamişlo, ji Kobanê, ji der û beran de gişkî tov dibin tên li ser vê bendavê. Bendava şehîdan li vê derkê vê re dibên Sed-i Tişrîn, navê xwe lê bû bendava şehîdan ji ber ku şehîdan xwîna xwe dan û va zemînê li vê derkê dibînin ku topbaran kirin biqasa xort û keç li vê dê şehîd ketin. Em her tim amade ne ku li vê bendavê berxwedanî bikin. Berxwedaniya me ew serkeftina gelê Kurd e. Gelek spas. Spas ji we re. Spas dikim. Belê. A Xalê Mehmûd, tu çawa ye? Vana ji giriş dibîne. Şertê me derxe, vana giriş dibîne. Yabo, yabo dibêje suretê me derxîne yabo. Mane doh min muqabele bi te re kir. Dema ku min muqabele bi te re kir ji xwe dîmenê te hat weşandin her kesî ji te hez kir. Tu dixwazî çi ji kesa re bêjî yê ku niha li me dinê? Ez na çi bêjim, ez na çi bibêjim. Yanî qehertin ne. Anha, na Erdogan çi kir? Çi kir xesar xwe kir, ne werge, Lîbya re herb kir. Bi me re herb kir. Bi xwe jî got me micê min xesar kirî. Ana ji me çi dixwazî? Wî 50 sal ne bi derhan re herbê dike ye. Çi îstîfade dî? He? Hûn jî îhtirafê me nakî. Haca xwe tune ne. Bîkerê, bîkerê Sultan Murad e. Nizane dikê çi karî bike, dikê ji to bike la. Dikê me ku de biherî. Walla em nikare çekî bike, walla nikare çekî tiştekî jî bike. Ev fehm dike heta me çi kar kir. A te çi kar kir te xesar Walla bi xwe got me mecere me xesar kirî. Nizam min ku de xesar kirî. Ê bihewe eskerê te tê ki dizî mizî dikin mirîşkan dibin ewan dibin axeyo ê me jî ê me jî ki edû şêr in xwe lê qelibîn de nizane ku ji to bikin. Tên dizî dikin malan dikin. Hineke mêz me mecêdan dost in têlefûna bikin ku malê me çek nehiştin. Got em nibane xesedê dikin. Min got çira berê we ban hekin. Berê hûn bine hêla wan. Hîrû çira wergot dikin araş. Gelek spas, gelek spas. Belê. Ev e atmosfera roja 112 bibûrîne ji nobeta li bendava Tişrînê Aras. Belê ciwana gelekî spas ji bo te her wiha ji bo mêvanên te û kesên ku li wê dekê berxwedana bendava Tişrînê berdewam dikin û kesên ku wê dîlanê dîlana xweş ya Kobankî digerînin. Gelekî spas nûçegana me ciwana Cuma tu bawayekî zindî ji bendava berxwedanê li gel me hazir bû.